Ev e nêzîkî 20 rojan e ku Tirkiye bi tundî ewan navçeyan bordûman dike yên ku denûke bi hewa behs bikin. Ev e beşeke ji stratejiyeta Tirkiyê. Ji sala 2018 ve operasyona dest pê diket. Hemî operasyonên wan a li biharê ne, lîsanê û gulanê ne. Ew dibêjin PKK xwe hazir diket dema zivistanê de operasyona encam det. Beriya ku PKK dest bi danîna zerbeyekê biket, ew dest pê dikin, ew zerba xwe danin weke ewan gotî. Yek tişt we re bêjim ku ev e sinûrê di navbera Başûrê Kurdistanê û Bakurê Kurdistanê de ye. Eva ku ev rûke operasyon lê hatiye encamdan û heta nûkeya berdewam e, rêk beramber Çelê ye. Çelê li Bakurê Kurdistanê ye, navçeyên ku operasyon têne encamdan tê de hemî beramber Çelê ne. Mebesta Tirkiyê bêguman ew dibêjin em dê sinûrên xwe parêzîn, hinek axiftina dikin. Lê yek tişt heye ku bi rastî jî ya diyar ew e ku ew dixwazin hatin û çûna gerîlehên PKK di navbera Başûr û Bakurê Kurdistanê de bi taybet jî li Çelê, li Şirnaxê jî piyê wan bibirin. Ew naxwazin biçin di nava navçeyan de li ber destê wan û ber pên wan a teng in. Ji ber wê yekê jî hatine li vê derê operasyon pêk anîne. Ev çiyayê ku Korejar em behs dikin dikevîte hindav Şêladizê. Ev e Şêladizê ye. Ev e çiyayê Korejar e. Ev e geliyê Balinda ye. Sinûrê di navbera Duhokê û Hewlêrê de em dikarin bibêjin sinûrê di navbera devera Nêrwe û Rêkan û Barzan de li vê derê ye. Avaşîn yan jî zê ya ku jê re dibêjin dikevîte aha evê derê. Ev e Dêrelûkê ye. Çiyayê Metîna li vê derê ye. Çiyayê Metîna berî nûke zincîriya berdewam e. Lê beriya nûke li evî alî em dikarin bibêjin li nahiya Kanîmasê, li navçeyên devera Berwarî Bala li evê derê operasyon hatibûne encamdan û li evê derê cih hatîne girtin. Nuqteyên serbazî hatine danan heta nûke 40 xalên serbazî di sala 2018 de û heta nûke ji aliyê Tirkiyê ve bi dirêjahiya sinûrê Herêma Kurdistanê û Bakurê Kurdistanê, Iraqê û Tirkiyê em dikarin bibêjin hatine danan her ji Zaxo dest pê kir li sala 2018 heta nûke jî ya berdewam e. Niha armanca wan Metîna ye, Avaşîn û Zap e. Ew dixwazin li vê derê navçeyan bigirin. Êrişa ku hatiye encamdan bi dronan muraqebe kiriye, bi helîkopteran serbaz yan jî leşker daketina ji esmanê hebûye, operasyon hebûye. Dîsan bi F-16an jî bordûman kiriye, bi topbaran jî hebûye. Yanî bi hemû awayan Tirkiye êriş biriye û du xalên giring girtine li gor gotina wan. Yek ji wan xalan dibêjine eva ku hevkarê me Nasir behs kirî şikefta birîndaran e, kevîte aha evê navçeyê ciheke ku dibêjine Çiyayê Reş. Ya din jî Girê Horê ye. Ev navçeyên ku operasyon tê de tête encamdan hemî dikevine sinûrên navçeya yan jî devera Nêrwe û Rêkan ku bi wê yekê naskirîne berhemê baş heye, gundên wan xweş in, cihên geştyariyên top in li ser asta Herêma Kurdistanê. Lê nikarin bi kar bînin. Ne hikûmet dikare xizmetguzariyan bibe ji ber evê operasyon û şerê berdewamê Tirkiye û gerîlayên PKK neşet xizmetguzariyan bo bibe. Li aliyê din xelk jî nikarî tê da bijîtin ji ber nebûna ewlekariyê û selametiyê. Bi dirêjahiya operasyonên ku hatine encamdan em behsê 2018 bi tenê nakin yên berî wê jî em dikin ji destpêka şerê wan ve heta nûke nêzîkî 350 gundên parêzgeha Duhokê vala bûyne, çol bûyne, xelk neşên biçin. Piraniya wan li sinûrê devera Nêrwe û Rêkan in. 34 kesên sivîl bûyne qurbanî, piraniya wan ew in ev in ku cûtyar in, dixwazin biçine ser erdê xwe, hindekî hên dixwazin biçin şînwarên gundên xwe bibînin, ew dibine qurbaniyên evî şerê. Tirkiye di evê operasyonê de eger hat û em ji vê derê hesab bikin, ji vê derê heta ku Kurajarî zêdetir e, yanî nêzîkî 15 kîlometran e û li vê derê jî hindek navçe hene ku zêdetir in ji 15 kîlometran. Lê cihê ku Tirkiye hatî û bordûmanê tê dadiket em behsa dirêjahî yan jî mewda esmanî dikin. Yanî esmanî ji Bakurê Kurdistanê heta ku Çiyayê Korajarî heta 15 kîlometran hatiye di nav sinûrê Herêma Kurdistanê de. Li Korajarî li Hindav Şêladizê û Dêrelûkê wan dera heta nûke çi xalên serbazî dane nayne. Lê weke ku hevkarê me Nasir gotî li vê derê operasyonê dikin, bordûmanê dikin da ku dîsa li ber pê PKK'ê gerîlayên wan a teng bikin. Dema ku li vê derê êrişê tînin li vê derê jî mecal nebît ku bînin bi kar bînin yan jî xwe jê biparêzin. Ew dixwazin li vê derê jî û li vê derê jî operasyonê bikin da ku di navberê de gerîlayên PKK'ê bimînin. Ev gerîlayên ku dimînin li gor zanyariyan xelkê navçeyê jî dizanît bi rastî jî li evan deran xwe vedişêrin li şikeftin, tonêlin ev hemî ne li van deran pirin ji ber wê yekê jî Tirkiye biryar daye bi dronan, bi helîkopteran, bi F-16yan û bi leşkerên xwe yên komando ve ku dibêjine komsor yan jî kulasor evê operasyonê pêk tînin. Operasyon ya berdewam e wekî me gotî. Li dirêjahiya Çiyayê Metîna ye heta Geliyê Balinda ye. Şêladizê û Derelûkê rast e heta nûke ew gundên ku operasyon û bombebaran lê heye xelk lê najîtin. Lê li van deran li Şêladizê hîn dibînin çend ya dîr e du sê kîlometrekan Şêladizê dîr e cihê ku tê de bombebaran kir ji ber wê yekê jî tirseka zêde di nava xelkê de çêbûye. Ev bi tenê ya şêvêdiye vakan behs dikin. Dixwazim pîçek hew bime beriya du sê salan ka çi çêbûye. Beriya du sê salan careka dî operasyonan dest pê kiribû. Li sala 2018 ji Zaxo dest pê kir. Bordûmana van navçeyan tate kirin. Ev ew navçeyan e yên ku tatin bordûman kirin. Her ji Zaxo eger em dest pê bikin bi dirêjahiya sinûrê di navbera Bakur û Başûrê Kurdistanê de ji Zaxo em dest pê bikin. Ta ku tête navçeyên Mêrgesor û Barzan û wan deran bordûman hebûye. Lê girtina xalên sinûrî evrûke gihiştiye heta ku Metîna, heta Zapê û Avaşîn hatiye, heta ku a evê navçeyê hatiye. A eve ye. A eve ye. A bi dirist li vê derê ye. Lê cihê ku em behs dikin ku operasyon tê de hatiye encamdan a ev navçeyê ne. Bi diristî ev navçeye ne ku operasyon tê de hatiye encamdan. Tirkiye em dikarin bibêjin yanî niha heta a ev vê derê xalên sinûrî serbazî danîne. Hindek cih hene ku heta ku sîh 40 kîlometran hatine di nav axa Herêma Kurdistanê de bi taybet jî li Batîfa û Zaxo 17 xalên serbazî danîne û zêdetirî 20 gundan jî vala bûbûn tenê di operasyona beriya du sê salan de. Piştre operasyonê berdewam kir, hatine zinara Kêsey. Hatine navçeya her ser bi Amêdiyê ve ye, ser bi nahiya Kanîmasê ve ye. Di navbera Batîfa û Amêdiyê de li vê derê jî xalên sinûrî danîbûn. Heta beriya du sê rojan jî Sererû, Hirûrê hemî hatine bordûman kirin. Bordûman geş bû heta nava gundên xelkê jî. Yanî ya ku ez dixwazim bibêjim heta nû ke ew e ku Tirkiyeyê bi dirêjahiya sinûrê Başûr û Bakurê Kurdistanê 40 xalên serbazî danîne. Tirkiye jî pê yekê nas kiriye dema ku xaleka serbazî danîtin venagerît. Her mîn te li wê derê. 40 xalên serbazî danîne cihên bilind û stratejîk yên bilindahiyên parêzgeha Duhokê nûke heta ku a evê derê heta ku Amêdiyê û Şêladzê di destê Tirkiyê dane. Li beramber wan hêzên pasevaniya sinûrî ya Iraqê 17 xalên serbazî danîne. Weke ku ew dibêjin da ku aramiyê biparêzin, da ku xelkê navçeyê biparêzin. Pêşmerge jî hatiye livandin ev rûke lê ji ber wê yekê ye da ku xelkê Şêladizê weke tevgerekê bo parastina xelkê Şêladizê û xelkê Dêrelûkê û wan navçeyan pêşmerge jî hatiye livandin. Herî dawî ev in zanyariyên ku li meydanê hene, li waqi'ê hene şerê serbazî yê Tirkiye û gereyî layên PKK di evê operasyonê de ya ku bi navê Pence Kilîl ya berdewam e.